3, 2. Dem baş bînerên hêja careke din xêratina we dikim di bernamak nû ji bernama hunera dîjîtal û Facebooka Dengê Amerîka bi awayekî zîndî ez Luqman Ehmedin li gel hevkarê xwe Ferhat Felahî mê bi we re bin û ez hêvî dikim ku berî her tişî tenduristiya we baş bê rewşa we baş bê û hêdî hêdî jiyan jî vedigere wek berê ew cihê kêfxweşiyê ye. Em ê berdewamiya bernama xwe bikin derbarî hunera dîjîtal û hin aliyên din jî ji hunerê bi taybetî jî me gotibû em ê hinek zaneyarî di derbarî hunerê de pêşkêşî we bikin. Ferhat, Belê Luqman, dem baş. Çawa yî îro? Spas, gelek spas. Spas, sax bî bi xêr hatî. Ez jî dixwazim silavekî bişînim ji hemû temaşevanên me yê hêja li her derê cîhanê ku niha me dibînin weşanekî nû ya hunera şêwekariyê dîjîtal bi pêşkeşkirina hunermend Luqman Ehmed dest pê kiriye. Hûn li her derekî cîhan ku niha me dibînin ji kerema xwe li cem xwe parve bikin wê weşanê û rexne pêşniyarê wê jî hene karin ji me re bişînin li beşa comment jî de eger pirsekî we heye karin binivîsînin ku hunermend Luqman Ehmed bersiv bide. Luqman ez bi soranî jî bi xêratin bikim ezîzan û xoşewîstan pexşî rasteoxoy hunerî şêwekarî dîjîtal li ser her du platformî Facebook û YouTubeî beşî Kurdî Dengê Amerîka دەستی پێکردووە بە شێوەی ڕاستەوخۆ لەگەڵتانداین لە هەر کوێی جیهان کە ئێستا ئێمە ئەبینن هیوادارین تەندروست و سەلامەت بن ڕەخنە و پێشنیارەکانتان ئەتوانن بۆمان بنێرن بەسەر سەر و بەسەر چاو هەر پرسێکیشتان هەبێت دەتوانن لە بەشی comment بۆمانی بنووسن کە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد وەڵامتان بداتەوە تکایە لە لای خۆتان بڵاوی بکەنەوە ئەم پەخشە ڕاستەوخۆ کە بتوانین بەرنمەیەکی سەرکەوتووتر پێشکەشتان بکەین لوقمان کەرم بکە. Belê Ferhad gelek spas carek din spasiya te dikim ser ev gotinê te xweş got wilo dilxweşiyekê di kesê ku me diçopîne û li me temaşe dike silavê min jî ji wan re wek Ferhad anî ziman heger hûn ji aliyê xwe jî par vekin wê gelekî baş bi pirsê we hebin nerînê we hebin em li gor xwe çêdikin lê belê nerînê we taybet jî hebin gelekî wê xweş bi ku hûn bi me re par vekin ji aliyê xwe ve jî em ê hewl bidin ku Tiştê li gor dilê we çê bikin. Wek hûn dizanin ku bername ev demek e em di beşê yekêm de hinekî bi kurtayî behsa hunera şêwekarî dikin û hunera şêwekarî taybetî ya nûjen ku çi qise bandor li jiyana me kirî, jiyana mirova kirî seranserî cîhanê û gelek Axaftin û lêkolîn li ser dibin. Me hinekî behsa ew em bêjin destpêka wê li Ewropa kir. Em dixwazin hinekî ji ber ku em li Amerîka ne. Min xwest ku ez hinekî her carê hunermendekî Emrîkî yan jî şêwazek ya di hunera Emrîkî de pêşkêşî we bikim ku çi qise bandor li em bêjin jiyana rojane ya xelkê kirî û wekî dinê jî li hunera ya nûjen li seranserê cîhanê kirî. Me berî niha behsa Andy Warhol kir ku ew kesekî, kesayetek gelekî navdar bû rastî ji ber ku gelek karên gelek taybet kirin û fêde ji tecrûbê berî xwe kir ji Suryaliya û ji kesên ku li li em bêjin nûjeniyê digeriya. Îro me behsa hunermend Jackson Pollock bikin. Jackson Pollock hunermendekî Emrîkî ye. Wiya jî dengekî gelekî mezin veda û heyanî ana jî gelek lêkolîn li ser xebatên wî dibe. Jackson Pollock di sala 1912 de hatî dinyayê, di sala 1956 cî jiyana xwe ji dest da ku qezak bi otombêlê kir û mirovekî gelek giftigo li ser bû rastî gelek taybet bû digotin tiştên wî derûniya wî ne baş bû gelek kêşeyên wî derûnî hebûn ji ber wilo jî hunera wî bi wî tiştî bi girê dan li ser nerîna Freud ku huner beşekî gelekî mezin ji hundirê mirov Tîne ber çava ew tiştê veşartî ê ku em nabînin, bi çava nabînin. Hunermend digên wê hestiyariyê ku karin bi di hunera xwe di berhemê xwe de bînin ber çava. Jackson Pollock yek ji wan kesa bû. Jackson Pollock guhertinek pir mezin kir û şêwazekî taybet pê çêbû rastî gelek ana hunermend hene hawî dikin li mozexanê seranserî cîhanê bawer dikim tabloyî hene û em bêjin gelekî buha ne jî. Nerxê wan di ser asta cîhanê nirxekî pir buha ye û Amerîka jî lê dinerin wekû aykonekê ji ber ku bi navê Amerîka hatî girêdan ku Amerîka karîbû bi riya Jackson Pollock û Andy Warhol û ew hinek kesê din şêwazekî taybet bi Amerîka çêbike, kultura Amerîkî û çanda Amerîkî. Ez hinek tiştê Jackson Pollock rê we bidim. Jackson Pollock bi xwe em bêjin kesekî hunermend bû yanî akademî xwendibû, huner xwendibû, zanîbû huner çî çawa ye lê belê aciz dibû gelek cara li ser nerazî bû. Ew şêwazên berê digotin em çima kapiya hunermendê din dikin. Xwest ku tiştekî din bike û dikir nedikir rewşa wî nî aborî jî gelekî nebaş bû. Ji ber wilo wî bi rêkê carekê wilo bê hemdî xwe em bêjin yanî ne plankirî bû li derve çêdikir ew ser kevalê gelekî mezin çêdikir û ew ya şêwazek bû ji bo hunermenda wê demê got ser kevalê mezin çêbikin wî li ser kevalekê çêkir û ba hebû ba li li boyaxa wî rengê wî ket û wilo li halê xwe şikil çêkirin. Ew jêr bû wek sembol wek em bêjin deriyekî dergehekî ku diriya wê re şêwazekê çêbike bi firça xwe re diştê wek dîna li ser ka li ser kevala xwe mezin diçû dihat û bi dixist nav boyaxê û dihist ku firça wî ji ber xwe ve wilo here û ba û em bêjin atmosfera li der û berî wî na bandorê dikir çawa boyax dikeve reng dikeve ser kevalê ji ber xwe ve jî vedide û rengekî distîne. Û dawiyê hinek lêkolîn ser wî çêbûn ku Jackson Pollock gelek tiştê matematîk di serê wî de hebû. Fraktal yanî tiştekî gelekî balkêş bû ku kovarek ya Emrîkî ya Emrîkî ya em bêjin zanistî li ser wî nivîsandibû yekî profesorekî yê fîzya li ser wî nivîsandibû gotibû Me piştî xwendin lêkolînek gelekî dûm û dirêj derket ku mejiyê Jackson Pollock mejiyekî fraktalî ku li hevdu berdewam dibe bê dawiyê xelekên ku çê dike û ya jî cihekî din bû ku tiştê zanistî ket nav hunerê de. Jackson Pollock hinek berhemî wî em ê rêwe bidin. Beşek ji berhemî ku di Mozexana ya Niştimaniya Amerîka de ye. Heger hûn bala xwe bidênê çawa Ez karim hinekî mezin bikim. Hûn dibînin bê çawa yê bera Ferhad mezin bike. Em hinekî dinê mezin bikin. Gelekî mezin dibe. Hûn dibînin çawa yê. Wek kevirê seramîkê, wek kevirê evanê li li çola derdikevin. Gelek cara me re dibînin destê xwezayê tê de yê. Jackson Pollock bi vî rengî karîbû ew tişta hûn dibînin bê çiqasî xweşik çêkirî. Bera hinekî dinê mezin bikim. Bînin bê çawa yê. Bi firça xwe dixist nav renga de, qat li ser qat, qat li ser qat û şiklek çêdikir bi awayekî abstrakt, awayekî derbirîniya xwe tanî ziman. Ev jî hinek karî wî ê klasîk in, wek hunermendekî klasîk ku xwendibû dixwest ku tişna bike berî ku derbasî vê qonaxê bibe, qonaxa ku firçe û ba û xweza tê kevna hidûd e. Ev mirov in, şiklê mirovayê çêdikir. Evana nêzîkî kile dibistana ya Ewropî ne. Lê belê Jackson Pollock dawiyê guhert, karê xwe guhert û derbasî qonaxên dinê bûn. Evana hinek bala xwe dên evana jî wek sketçan e, bilê em dikarin bibînin bandor çawa hêdî dest pê kiriye. Bi nuqita wilo boyaxa xwe avêtî ser Kaxizê, belkî ji gelek xelkê re ev ne tiştekî balkêş e, bala wan nakişîne û dibêje ew tiştekî mîna zaroka ye. Rastî jî mîna zaroka heger em bêjin hunermend Picasso gotinek wî gelekî navdar hebû, gotibû em em gelekî dixwînin, bi sala em dixwînin, piştî ku mezin dibin em dibin hunermendnî baş yanî serkeftî em fêm dikin. Em carek nê dixwazin ew bîranîn yan ew hişmendiya xwe yan ew serbora xwe gişî rakin bi carekê re û wek zaroka çê bikin. Ji ber ku zarok bi hest kar dikin, gelekî xeyal bo alîkariya wan dike, nakevin ciyê din, nakevin aqil aqil destê aqil aqilê şiyar, aqilê ku em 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 çê dikin ew aqilê hanî ê bîrwerî ew ya didin alî dihêlin ku derûniya hundir ya veşartî derkeve. Jackson Pollock nimûna gelekî baş e ji wî karî re ku wî karîbû ev tiştana bîne ber çava hûn lê binerin. Hinek metirsî jî diyar dibe di karî wî de derûniya wî nî ya sakyolojî ya em bêjin rewşa wî nî ya sakyolojî diyar dibe bê çawa şikil çêdikir. Lê belê gelekî şiklê wî naxwanê dike. Ji hevdû gelekî em bêjin bi hevdû ve girêdayî û ji hevdû tên welidandin. Ew tiştekî nêzîkî hinek cara nêzîkî hunermendekî Holendî heye navî Îşer. Ew jî hîç Îşer tişt çêdikirin ku ji hevdû qut nebe. Şev û roj bi hevdû girêda bi awayekî gelekî balkeş. Belkî derfetek çêbe em xelekekê ser wî jî çêbikin, behsa Îşer bikin ku ew jî bandorek gelekî mezin. Dilîst di hunerê de matmatîk, fikra matmatîk û fikra ya hunerê bi hevdû ve girê bide û karîbû gelek tiştên xweşik çêbikin. Bala xwe bidên evana hinek karê wî ne, mixabin ku gelek karê wî di nav dest tune lê bala xwe bidin ev ev ez ê veya jînkirêw bidim û mê herin îca beşê xebat ya dîjîtal. Hûn dibînin di vê de dixwanê dike bînerên hêja li vê de xwanê dike ku ev kesê hanê ev hunermendê hanê kesekî akademî kesek zane huner çi ye ne ku nizane hema ji ber xwe çêkirî. Hûn dibînin ev ça dê rûyê kesekî ye çavê jinek diyar dibe çavê devê bêvile Çêkirî wek nêzîkî heger em ê dizanin ê diçopînin hunerê zan û nêzîkî karê Picassoyê bê çawa çêkirî lê ew ji vî tişta aciz bû evana jî mirov in li vê de çêkirine ev rû wekî dinê li jor e hûn dibînin du rû li ser hevdû ne çav in ev karê Jackson Pollock bû yê destpêkê wek hunermendekî lê belê wî bi karîbû bi şêwazekî din Ji wê ji wê qonaxê derkeve qonaxek taybet bi xwe çêke. Rastî min min wê de dîtî nizam Ferhat jî heger çûbû wê de serdana National Gallery kiribe wê dîtibe. Gelekî balkêş in tabloyê gelekî mezin in. Belê Ferhat. Belê belê kerem ke Luqman. Min got belkî te jî derfet çêbe ji ber ku em li vê de ne derfeta me heye em bibînin. Li Washington DC li gelek ciya Karê Jackson Pollock li her derê heye, bi rastî ji ber ku wek min got aykonek Emrîkî ye di hunera Emrîkî de û tablî gelekî mezin in yanî ez bawer dikim hinek ji wana belkî 20 metre heye nizanim gelekî mezin in bi rastî derin li ber yanî tu gelekî karekî pir mezin tê dibûye. Gelek xelk jê hez nakin dibêjin ew karekî bêwate ye û tenê wek lîska zaroka ye. Lê belê ê ku ser dizane Jackson Pollock kesekî xwendevan bû, huner xwendibû, zanîbû. Lê belê wek min got di bin bayê guhertinê, bayê guhertina hunerî ya rewşa Amerîka bi giştî jî Jackson Pollock yek ji wan kesa bû ku destê wî di guhertina çand û huner û kultûra Amerîkî û gihaşt cîhanê jî. Belê Ferhat. Belê Luqman pir baş spas ji bo wan zanyariyan bi rastî ji bo wan kesan wan kurdê ku devira Washingtonê jî dimînin em wê pêşniyarê jî dikin serdana galeriya huner ya galeriya arta Washingtonê bikin tiştên gelekî bi nirx li wê derê ne ya hunermendên mezinê cîhanê bi rastî ew demekî derfetekî ye ji bo her kesekî û karibe herê wan tabloyên xweşik li wê derê Û gelek muzeyê din jî hene li Washington ku karin serdana wan bikin. Rast e. Ya Smithsonian heye gelekî ew jî baş e. Dibêjin National Gallery of Art di avayê wê hene. Û ji bo ez bînim ziman jî Ferhat belkî ne ciyê em ji bo em herin beşê din. Lê belê ji bo bînerê me zanibin ku ciyê karê me jî Dengê Amerîka avaya me nêzîkî wê gelekî nêzîkî wê em nêzîkî Kongresa Amerîkî ne. Ciyê biryarên herî girîng di cîhanê de li Kongres. Lê belê Li rexê din beramberî kongresê ev mozexane giş li wê de ne. Çi tînin ber çava ev em bêjin Emrîkî, tînin ber çava ku aliyekî siyaset û aliyê din ê çand û kultûr û huner. Ew dihêle ku civata Emrîkî bi ser keve û civata Emrîkî li pêş dihere. Ew aykonên gelekî xweşik di wan her du avaya de ye, a mozexana ya niştimaniya Emrîkî ku di aliyê wê hene, avaya Rojava heye û ya Rojhilat heye û bi hezaran berhemên gelekî balkêş tê de ne. Heger derfet çêb ê ku karib serdana wê bike. Û zêdeyê wan jî ez dibêjim bilaş belaş in. Belaş in her du jî belaş in bê pere ne. Belê bê pere ne. Gelekî baş e lixwan em herin navberekî û bernameyê dewam bikin. Dibe? Belê Firat. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja Sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin. Belê bînerên hêja carek din xêratina we dikim. Beşê yekê qediya em ê niha herin beşê kar û beşê hunera dîjîtal û bernama xwe em ê dest pê bikin bi wek hûn dizanin ku em app ya software Procreate bi kar tînin û em ê îro tiştekî çê bikin. Ku ew jî li ser girêdana wê bi. Hunera em ê tiştekî çêbikin nêzîkî hunera Jackson Pollock ji ber ku me wilo biryar dayî ku her carê wextê em behsa kesekî bikin em tiştekî nêzîkî şêwaza wî bînin ber çava. Heger pirsê we hebin jî bêjin ez dikarim di nav re hinek tişta bînim ji we re zelal bikim yan jî daxwaza ku hebe jî hûn karin bixwazin ez dikarim li vê de ji we re bi awayekî asan pêşkêş bikim. Pirsê we hebin ê ku kar dikin ser dîjîtal, hunera dîjîtal. Ez amade me ku pirsê wan, bersiva pirsê wan bidim. Di aliyê teknîkê de, aliyê çêkirinê de em bêjin çi pirsê we hebe ser her du çava ez amade me ku bersivê bidim. Em ê herin wek hûn dizanin pelek nû vekin. Ka ez bira pirçavka xwe tînim. Em ê herin pelek nû berê amade kiriye Facebooka Dengê Amerîka û beraqe em ê evê bi kar bînin. Hûn dibînin niha bi bi dirêjayiyê tablowa me yan em ê wilo bihesibînin em ê bêjin tablo ji ber ku em bi hunerê danûstendê dikin. Hûn dibînin niha ev rûyê hanê cem min e. Em tiştekî wek Jackson Pollock bikin. Ana tabloyê Jackson Pollock wedî tengiş bi nuqutayî bi xetayî û firça xwe wilo bi serbestî avêtî boyax em bêjin dipejiqîne li ser rûyê kevalê. Em nikarin li vê de wek wî bikin yanî ji ber ku dîjîtal e firça me em bêjin qelema me, pênûsa me yan firçe wek em bêjin nikare wê boyaxê bavêje li ser yan reng bavêje ser kevalê. Lê teknîk hinek teknîk di Procreate de hene ew dihêle ku wî tişta nêzîkî wê be. Ne wek wê derdixîn lê belê nêzîkî wê be. Ka em binerin û em ê wilo hinek tişta bikin û heger me got bi dilê we bijî hûn tiştekî bixwazin bêjin jî ez amade me. Niha berî her tiştî em bera ser rûwekî em reng bidin, bera rengekî tarî be ji ber ku em rengê dinê bi kar bînin ji bo xuya bibe. Bera rengê me piçekî bera reş be. Niha em reş kir bo kevala xwe û ez ê kevala xwe bera ser panekî be hewlo baştir dibe. Ez ê werim îdî îcar ez ê bi renga bilîzim. Lîska a abstract me gotibû berê kiştik bi reng e. Şikil tê de kêm dibe ji bo hûn pê zanibin yanî huner, şêwekarî ji du tişta ji reng û şikil, formê ku tu çêdike ew her du bi huner yanî berhem tê avakirin li du wêna tiştê din tê yanî babet û ew tiştana aliyê dinê tê. Lê belê ji bo ku em şiklekî çêbikin hunerekê şêwek em bêjin şêwazekî çêbikin ku xuyanê bike ev ya wek berhemekê dibê şikil cem me hebe grover bi çarkoçe bi û çi bi û dibê ku em bi reng jî wî tişta dagirin û şikil bi xeta çêdibe wek hûn dizanin. Reng jî alîkarî dike ji bo dûrbûn û nêzîkbûnê dide, roniyê dide, tariyê dide ewana jî Her du hevdor gelekî girîng e. Îca di abstract de şikil kêm e, gelekî li ser reng kar dikin. Ji ber ku reng dibe şûna her dua dikire û di riya reng re peyama ê hunermend tê ber çavan. Ez werim rengê vekirî hinekî. Firça xwe bineqînim. Gelekî girîng e ku ez firça ew firçana ê ku ez kar bikim bera firçenî hinekî serbestî duan de hebe. Ez werim The water hûn dibînin evana ez dikarim niha li cem min ez vêya bikar bînim û ez ê werim rengê sor kam biceribîn bê çawayî we dît bê çawa dibe niha ez mistir bikim mistir dibe Bê ku ez ser hevdû çêbikim yanî ez wilo nekim hewlo ji ber ku gelek tê dagirtin ez ê tim dayim valabûnê tê dibihêlim. Vê ev bixwaz yek dîkorekî çêbike yek li mala xwe ez bêjim şiklekî ji xwe ji xwe re çêbike ji bo dîwarekî yan ji bo tabloyekê dikare bi vî vê şêwazê wek heger hûn bişopînin hûn karin ji xwe re çêbikin. Ez her carê jî biçûk bikim li aliyê min ê çepê em bêjin destik hene destika ya Mezinbûn û biçûkbûnê û destika zelalbûn û tarîbûnê heye. Ez tarî bikim, zelal bikim. Dibînin? Ez niha dilîzim bes wek lîskekê ye. Em ê wilo bêjin jê re. Gotina lîsk ne gotinek kêm e. Hunermendê Fransî yê navdar Henri Matisse ew gotina jê pirsîbûn tu ew resmana tu çawa çêdike? Yanî tu çi dikî wextê dirisimî? Gotibû ez narisimînim, ez dilîzim wextê ku ez kar dikim, berhemekê çêdikim. Niha hûn dibînin bi çawa bû ew tariya ew rengê reş min çawa dagirt. Ev ya ku firçê ez çêbikim, firçe dibê ku firça piçek qalind be, hûn têxin nav boyaxê di wilo bi xurtayî wek Jackson Pollock û li ser. Kevala xwe bi xurtayî tê disê xwe bavêje wê dipijiqe. Ew rengê han wextê tu li ser kevalê dikeve reng ji ber xwe der destê te tê tineyî. Heya tu nizanî bê tu davê kû de jî. Tu davê ciyekî ew renga li ciyekî dikeve û tê pijiqandin xwe lê vedide û ev bû ya bingeha hunera ya Jackson Pollock. Ji ber lo jî em ana bi dîjîtal dikin, te dît dîjîtal me got ne wek a dest. Niha ez reng biguherînim. Ez hin rengê vekirîtir û ez dîsanê firça xwe biçûk bikim. Ez biçûktir bikim. Mezin bikim. Çekê meztir bikim. Ev gelkî mezin bû. Kê biçûk. Niha ez werim rengekî din. Bes ser qata çêdibe. Yanî ana em ez giştikî ser qatekî çêdikim. Hûn pê zanibin. Ka bira ez bikim ez vegerim bibûrin. Ez ê vegerim ew qata ra jî bera bi qat bi ji bo ku ez hinek çîroka qata jî bê çiqasê bandorê didîze çêtir e. Yanî ez li vê dest karim hinekî reng biguherim lê belê ez bikim qat ji bo we baştir e ku hûn zanibin qat Layer, tebeqe, çi girîng e di karê min de. Niha ev qata yekê ye, bala xwe dênê ez qatek dinê çêbikim. Hûn karin navê biguherîn jî, ez bînim sor meselen, ez navê bikim sor, rengê sor, zer, ez nava renga lê bikim, çi navî hûn bixwazin. Lê belê ev qata yekê, ez ê qatek din çêbikim li jorayê. Ev qata din ya zer e û ez niha wilo çend dînim. Niha ez werim qatek nih çêbikim. Ez rengê xwe bikim bira qe bibe kesk. Ez wilo bi renga bilîzim. Ez karim îca firça xwe piçekî biguherînim. Pala xwe dênê ev heye cem e. Çûktir dibe. Ez ana qatek neh çê bikim. Zorim bikim şîn. Û ez firça xwe dîsanê biguherînim. Bira firça min ev bi. Ez ana werim qatek neh çê bikim. Ez ê firça xwe rengê piçekî biguherînim. Rengekî din bi. Û ez ê werim firça xwe yeka din rengekî din peyda bikim. Yanî firçak din. Li wan binerim ka kîjanî ez vêya biceribînim ka çawa ev jî heye li cem min xweşik e. Splater ew ya jî ez binerim. Waya bêtir didime, hûn dibînin? Sana dayim ser wê. Gelkî danagirim, tim û dayim bera valabûn hebe. Holo. Ev dihêle alîkariyek mezin didime re ji bo renga. Qatek nih çêkir. Ez rengê xwe sip bikim bera zer bi. Zerê vekirî. Ev zera û qata min î nih e. Firça min jî ez werim bera ev firçe be. Gelkî mezin e. Çûk bikim li çend dera. Ez ê dîsanê vê bikim. A biçûk. Flex. Qutin. Holo. Ez werim qatek din çê bikim. Û ez rengê bira rengê min piçek tarîtir be ez firça xwe dîsanê werim firça binerim ka kîjanê ji min re baş e. Yanî ji xwe me re diceribîne berî her tiştî bere nas bike ka kîjan kare alî me re bike. Ez jî ana bi we re parve dikim vana bira ev be piçekî mezin bikim. Niha hûn dibînin çawa dagirt ez ê çekî ez ê zer bikim. Ev ê bera werim ciyê zer ji min lazim e ev rengê zer req hatim qata şa dîsanê zer hinekî zer ji min lazim e ji bo ku reng xweşiktir xwanê. Dibînin niha li ber min şiklek hat xwanê kirin bê çawa min dagirt. Ez ê niha werim qatek din çêbikim. Bînim cor qata heşta. Ez ê ana îja bi qelema bera kî fekirî be. Hewlo. Ez ê firça xwe bînim biguherînim îja. Bikim firça ya hunerî. Ez kîjanê bim painting û ez ê werim ka yekê biceribînin ya Old brush ez biceribînim bê ka çawa ye. Çûcik bikim. Niha grovera çêbikim ha mewlo. Ji ber ku a Jackson Pollock jî hewlod kir. Piçekî vekirîtir bikim rengê û xeta xwe biçûktir bikim. Niha hûn dibînin çawa bû. Îca tiştekî din heye. Ez wan ana bi xeta çêdikim. Ji bo xetxwanê bikin. Ez xetê xwe bi çekî qalintir jî bikim. Ez werim firça xwe biguherînim. Ez bikim beraqe were cem Ez rengê sivik nabim bera evana airbrush wana ez gelkî nabim ji ber ku ez dixwazim hinekî tûj be rengê wêna yanî hişk be. Baştir e ku ez rengê ê hinekî firçê hişk bibim xweşiktir dibin. Ka firçakê bigerim ku alîkariyan bike. Ez bêjim em binerin ev belkî baş be. Sinkî kêm bikim. Derim çawayî. Belê. Niha çekî vekirtir bikim. Hewla. Ana me me tiştek wilo çêkir. Nêzîkî karê Jackson Pollock wek şêwaza ku Jackson Pollock dike. Baş e. Ez ana çi bikim ana bînerên hêja? Ez ana dixwazim bi renga bilîzim yanî bi qat em hinekî ji aliyê teknîkê derbas bînê. Me hat me firçe bala xwe dênê gelek wextê naxwe zarokê me re jî mala me re Me re bi xwe jî yanî sebra xwe pê tîne. Evana berî her tiştî alîkî derûnî xweş dike wextê ku yek iPadayî hebe yan jî li ser li ser kevalê jî wextê ku ew renga davêje hundirê xwe vala dike hinekî alîkariyek mezin dike. Eveya dibêm qey baş e ku ê bixwazin zarokê wan hebe yan jî malê dibiçek acizî. Eveya gelekî alîkarî dike. Ne wek vê tabloyê wa em çêkiribû yanî bi vê şêwazê boyaxê dînin ser û tevlihevdû bikin. Îca hûn karin yanî karin destê xwe jî tevlihev bikin û karin bihêlin ez ana werim ser qata û ez ê bi renga bilîzim. Li vê der li cem me ji aliyê vî alî di tiştin gelekî xweşik hene. Ez bala xwe bidênê niha li cem me ka beraz werim ev ê hanê û ez werim ya zer Ez bawer dikim ya zer baş e û bala xwe dîn herfa in li kêlekê wê heye, li kêleka wê heger min ser klîk kir ez karim mine çend optionê wê hene. Yek jê ez zelal dikim mine wenda dibe. Hûn dibînin wextê ez dibim û tînim û pestiya wê na yanî zelalbûn û tarîbûna wê ji min re diyar dike. Aliyê din ê bala xwe dînê gelek ev ji photoshopê anîne. Ê got zane ev e yanî min min kir tarî kir. Bala xwe dêne çawa hûn dibînin guhertin çawa çêdibe ka ez ê piçekî mezin bikim li vê de ji bo ku ji bo ku xwanê bike bêtir habera wilo be. Ji bo ku ji we re diyar bibe bê çiqase guhertin tê çêdibe. Ew rengê wê zer e. Lê ez diguherîm ne ev rengê normal ê zer e. Lê belê ez diguherînim çawa dibe? Niha dibînin çawa tê guhertin. Ev alîkarîkê dike ji bo ku belkî rengê me re bixwaze me re derneket ev ya dihêle ku tu carna biguherîne. Bala xwe dê bû tew bi alî spî diçû niha. Ez vera bihêlim normal. Bes ez rê we didim. Ez werim ser rengê biceribînim. Rengê bera reş bi, ser rengê reşî biceribînim. Tarî bik, bala xwe dînî, zelal û vekirî tarî û dîsanê werim. Guhertinê biçûçik çêdibe ji ber rengê reş gelkî guhertinê qebûl nake ne wek rengê evanê vekirî ne. Lê belê dîsanê jî hinkî xwanê dike ji min re. Ha hûn dibînin çawa ez diguherînim. Ez dîsanê werim bera qe normal be. Ahwilo. Kîjan rengî hûn bixwazin, kîjan yek be, hûn karin li wê de guhertinê bikin pê. Xela xwe têne vedişêre, tu çi bixwaze. Ev alîkariyê dike ji min re ku ez bi reng tiştekî bi rengê xwe bikim. Ya dinê heye, ez ana karim wan bikim yek, gişa bikim yek perçe. Niha dilê min bû, kêfa min jê re hat, ez ê gişa disê xwe dînim ser wana, ji dika. Bala xwe têne. Min tiliya xwe dîtînim ser a jor binî û kiştika wilo tînim û dibi yek. Yan jî heger nebe hûn yeko yeko klîk bikin li jora wêna xwe tên klîk dikin li binî danî merê canî bi a ana li vê de diyar nabe lê belê ez qatekê nih çêbikim ka ez wilo bikim xwe tê ez klîk bikim ji mir daniyê li vê de optionekê dime dibêje merge down yanî wê a binê girê bid didikî yek. Xwe tê bikim dibi yek. Bes hûn karin bi desta jî çêbikin ew opşina wê heye. Niha li cem min ev çêbû. Tiştekî din heye ka em werin minekî bilêzin vê vê tabloyê. Niha li cem min ser adjustment me gotibû me berê behsa yê kiribû wê ew dersa çû. Wextê me behsa Andy Warhol kir me got çawa ew bi sûreta dilîze. Li vê de jî heye. Kîjanê bû? Ez bawer dikim. Ev yanî. Dibînin? Zatim vê de veya çi dike ji me re veya reng dixin nav hevdû de wek wextê me re bi destê xwe me re dixin nav renga de carna gelek tiştê xweşik çêdi me re wilo bi racidarekî dixin nav renga de me re wilo dibê reng ji ber xwe ve li hevdû dikeve. Îja ev veya alîkariyê dike. Bala xwe dînin şiklê wê jî heye. Heger ez veya wilo bikim pûş meselen hûn dibînin ez destê xwe dîtîm ser hûn dibînin bê çawa We dît bê çawa çêdibe. Em vegerînin. Okey. Niha liquify ev e dike wek wek rengê em bêjin wek şiklê avê dide ron dike ruhn ruhn dike. Ew rengê me ruhn dike ku em bi dilê xwe bibin biguherînin çawa bixwazin em dikin. Niha aliyê dinê a grover e. Bala xwe dêne çawa dikin. Heger ez hûn lê binerin Ez dihêlim. Wek tabloyê Van Gogh, Van Gogh wilo dike, bi vê şêwazî çêdikir. Me ana destê xwe danî ser, bala xwe dêne çawa dibe. Lê çi xweşik derdikeve. Ev tenê ez yanî teknîk alî min dike. Ji bo te dî me behsa hunera dîjîtal kir û me gotibû aliyê teknîkê, aliyê hunera me bi destê xwe me re çêdike. Aliyê teknîkê jî alîkarîkê dike ku rastî yanî riya me re gelekî kurd dike, wextek baş di me re û dihêle ku hinek cara opşina bide te, xweşiyekê dê te wek me got rengekî xwezayî tê de yê rastî. Erê ew teknolojî yê yanî bi awayekî elektronîk difikire. Li gor hesabat hesabat ne bes evanê ku di komputer wan dihesibî kar dikin yanî dizanin di mejiyê komputer de zanin pê ku rengekî ji bo optionek heye ku tu îhtîmal yanî îhtîmala heye ku ew îhtîmal ne di serê te de ye çê dike ji ber ku bi hevdu girêdayê wek hesab e bi hevdu girêdi car carna gelek tiştin derdikevin bê ku yek zanibe bê ku hesab dike rê dide yanî rengekî xwezayî tê de ye ez wilo dikarim bêjim. Ya dinê em ê werin Twitter left. Ev ya hanê right bû vedigerîne ve ya hanê bermeqlûbî. Yek bermeqlûbî yek aliyê çepê bala xwe dêne. Tenê ez pênûsa xwe dîtînim ser û wilo tê guhertin. Ah wilo. Bala xwe dêne çawa bû. Ez werim ya din. Pînç, pînçî ez biceribînim. Wî dixe dadwerivîn, dixe ciyekî de. Bala Xwedê ne gelekî asan e bi rastî ez bêjim. Gelekî tevlihev bû biraq ez ez wan zelal bikim. Ji bo ku hûn karin bibînin guhertinê ku çêdibe. Liquify dîsanê de bikim ez veya jiyanê expand wê mezin dike destê xwe danî ser. Wek girêkekê, wek groverekê tê min ez hîn bihêlim. Hûn dibînin çiqasî xweşik derdikeve bi rastî tiştekî pir xweş e. Heh. Mere dibê qey wek girêkekê di hundirê vê vî rengî de ye. Ev ev tabloa min de. Hewlo. Niha ez karim ana tişta bikim lê ez karim bixwazim hinekî rengê spî lê zêde bikim. Ez tiştekî wilo lê bikim hewlo. Û ez dîsanê werim. Dîsanê werim ser kofayê dîsan dîn vê de. Wedî bi çawa dibe. Çiqasî xweşik derdikeve. Ya dinê ev jî kristal. Ka ez werim ser kristal ciyekî din. Ka ez vêya rajêmê, a ortê rajêmê bira kristal. Kristal wê ji hevdû perçiqîn wek wextê go bûz çêdibe yanî berf dadikeve. Mê de bala xwe dênê. Ka ez nêzîk bikim ji bo hûn bibînin bê çi guhertin tê dibe. Dibînin? Hevalên hêja, dostê me û bînerên hêja. Dibînin çawa dibe? Li cem we xwanê dike ez wê mezin bikim. Dibînin çawa guhertinê dike. Yani pêwîst nake ez veya bi desta çêbikim. Hûn karin hewlo li halê xwe ez ka mezin wextê hewlo dibim mezintir dibe. Çiqase guhertin ji min çêkir. Ya dinê kamar û di binî de ba min ji bîra kir ji ber bêjim li binê wan jî pîvana wê heye size heye pîvana wê heye pressure yanî ku tu fişarê lê bike sivik bibe stûr bibe û dûrbûna wê û her tiştê wê na li vê de yê dikare bi wana bilîze ku bi kêfa xwe tu rengekî çêbike. Ev yeka din. Eveya çi dike? Eveya ava dike vedigerîn. Ew şaştiyê ku me yanî ew rengê ku me kir ez ji ber xwe ve ji tê wela ku ez di tilya lê xînim. Belê. Hûn dibînin çawa me vegerand wek berê. Eveya hanê jî vedigerînî ji min re ez bala xwe bidimê. Vedigerînî ji min re. Yanî ez çi bêjim gelekî gelek tiştê xweş tê de hene ji bo ku mere pê zanibe. Me we bala xwe dayê bi çend gava bi çend gava me tiştên gelekî xweşik kirin. Dîsa nêwerim vê de. Ferhad tu dibînî bê çawa me ev tiştana bi kar anî? Luqman bi rastî pir balkêş. Ev gelkî bi bawayekî zû yanî me anî ser reng ez ê ana hinek hinek tiştê dinê jî çê bikim ku mere kari çawa fêdê ji vê ev opşina hanê bikim min got min behsa te dîn behsa aliyê hunerî kir min got bi hunerê mere tiştekî çê dike li du wêna aliyê teknîka ji bo çi dîjîtal xweş e hunera dîjîtal ji ber ku ew riya didite Bi rastî bi dest gotişê bike wextekê gelkî mezin dixwe lê belê dîjîtal alîkariyê dike. Tu zane ev optionana liquify yanî tu bike wek rengê em bêjin ruhn, ruhn bike. Ew rengê hanê Ferhat çi dike dihêle ku tu bi destê xwe tu carkê klîk dike şiklê ku tu dixwaze lê belê ne ne biryara te yê biryara ya softwareê yê û biryara rengekî xwezayî dide. Ew dihêle ku Pir tiştê xweşik min re derkevin. Belê pir rengîn bi rastî rengên cuda cuda pir xweşik Luqman. Gelekî spas tiştekî pir balkêş bû. Belê. Ez niha werim tiştekî din ana bikim ji bo fêdê ji van ev tecrûbanê ku em tiştekî ji Jackson Pollock em tiştekî xweşik ji bo xwe çêbikin. Yanî ana veya wilo tabloyekê min reng danî wek min got hûn karin gelek şiklê wê hene. Yanî ev rengek ji abstract dibe ra hûn zanibin. Rengek jî rengê abstract gelek in lê belê ev rengeke wek Jackson Pollock e ku bi nuqtê pê danî. Ji heman demê de Luqman li Facebookê Alaeddîn Mela û Arî Rauf silav şandine. Em jî silav dişînin wana. Li YouTubeê jî me got userekî ser nava me got û Edîb Ergun li Batmanê silav şandine. Em jî silav dişînin ji wan re. Silav gelek silav ji wan re jî. Spasiya wan dikim kesê ku me dişopîne. Û heger min got çi bû jî heger pirsê we hebin ji kerema xwe wan pirsana bikin ez gelek kêfxweş bim ku ez bersiva wan bidim. Ez dixwazim ku asan bibe rastî ev tiştanê ku ez behsayê dikim yanî bi şêwazekî gelekî sivik û nerm ez ji we re radestî we bikim. Ew ev ev karê ku ez ana dikim bi karê salayî rastî lê belê ez dixwazim ku hûn sûdakê jê bigirin em gelkî mezin nakin nabikin tiştekî ku zehmet e zor û zehmet e bi asanî û ew alîkariya min got berî her tiştî alîkariya derûnî dike. Em ê hunermendekî û hinek şêwazên wî hunermendî bi we re parve kin. Bi vî rengî yan yek kar behreya xwe jî binere got Ew ne tiştekî beradayî, tiştekî bêmaneyî na. Ew tiştekî wateyek wê heye. Heger reng bi tenê bin jî wateyek wê heye. Bêşikil bi jî wateyek wê heye. Wek ku em wextê wilo vî kara em bêjin wek vî karî bike, em carna zarokê xwe dibînin yan kesin hene wilo ji kêfa an ji rengar tê rengê xwe dipijiqînin ser kaxezekê ya ser kevalekê. Hinek li doran dibêjin ev çi yê tu wilo dike. Ew kara ku çekî li ser diriya wê re yek kare derûniya mirov fêm bike ya dinê jî xweşikbûnekê dide. Mere kare xwe diceribîne ka çiqas e ez û renga li hevdu dikin. Fikra min ya renga çawa yî. Diriya wê re bi rastî diriya van tiştana re ez bawer dikim di gelek klînîkê ê saykolojî de yê derûnî de ev yek ji testê wan e yanî wextê ku mirov têkel dibe aliyê saykolojî de aliyê derûnî de ev testek wan e ku bi renga diriya renga re tu hundirê Mirov nas dike. Rengê tarî, reş ku bi kar tînin gelekî rengê gelekî tarî bin, ewana kêşeyek wan î gelekî kûr heye. Ê rengê zelal û rengîn û ewanê vekirî bi kar tînin ewana diyar dibe ku bêtir kêfxweşî li cem wan heye ji wê aliyê tarî ve derketine. Ewana lî tiştî gelekî xerîb in di hunerê de, ji ber wilo jî huner beşek bi rastî ji aliyê derûnî de Yanî ev ne gotina min e, gelek xelkê navdar li ser wê sekinîne û behsa wê kirine. Em yeka dinê çêbikin, em baştir got em biaxivin, em dest bi karekî nih bikin wê çêtir bin. Ka ez tiştekî din çêbikim. Luqman bibûre berê wê ku em herin ser wê babetê bi taybet, min dît ji bo roja cîhaniya penabera Li ser malper û li ser torên civakî ya Dengê Amerîka te hinek tişta çêkiribû. Belê. Îmkan heye ku em wana bibînin? Belê ew karaya dibêjim li ser min li ser Illustrator çêkir. Belê ew li ser computer bi rastî ji ber ku min li ser Procreate çêkir yanî min resim çêkirin. Lê belê min derbasî Illustrator kir. Li ser computer ji ber ku tu zanî ji bo Dengê Amerîka bû. Ji bo ku kwalîtiya wê bilindtir be û karibin bi kar bînin ew tîpê nivîsandinê wan min li ser kompîter çêkir rastî ji bo ku bimînin. Yanî gelek di wana de min hinek wek testê wana xwanê dikin tu dibîne ez vana destpêkê bûn min çêkirine hûn dibînin resmê wan bûn lê ne ev ne a dawî ev ya li ser Procreate min resmê wê çêkirin bi sûretê wan çêkir lê belê li li Adobe Illustrator Me wan bi kar anî. Sûretê wan cem tune li ser Facebooka Dengê Amerîka û ser pela rûpela Dengê Amerîka websayda me her du a kurmancî û soranî jî me çêkir. Rastî geleka par jî vekir ke xweş bû cihê xweşiyê bû got em jî beşek bin ji vê çîroka xemgîn ya penabera. Ferhad ez ê ez ê tiştekî nih çê bikim. Spas bo pirsa te lê min ne li vê de çêkir bi rastî. Ez dixwazim ku werim ser Facebookê û ez werim Kevalekî nû gerek we bibîne wisa. Bine Ferhad vayî ev tu bîne prosesa wê yê lê belê ne dawî bû ji ber ku îmkana gelek min xwest ku aliyê grafîkî di ba xurttir bi ji bo taybet ji bo nivîsandinê ji ber lo ez çûm Illustrator wek hûn zanin Illustrator nêzîkî wê yê Nêzîkî vî karayê. Lê belê Illustrator kualitiyek pir bilindtir dide. Me berê jî behsa vî tiştê kiribû. Ê ku bixwaze tiştê grafîkî ji bo televîzyon û ew tiştana çêbike, Adobe Illustrator gelekî alîkariyek mezin dike. Lê belê li vê de kar ez her du ez wan têkelî hevdu dikim. Yani li vê de hinekî kar dikim, dawiyê dibim ser Illustrator. Ka em yeka nih çêbikin û Ez ê fêdê ji karê em bêjin Jackson Pollock bikim. Baş e. Niha ez ê werim vê veya tarî bikim. Ya beraqe ez ê ez ê bilîzim li vê de beraqe. Ez ê werim tarî bikim. Ah bera wilo be. Ez ê ne ez ê reng danagirim. Baş e ez ê wilo ji xwe re hinekî kar bikim li ser. Bera destê min têkev ser kar de. Werim ser Em bêjin airbrush û ez werim ya herî bilind soft bînim. Rengê min tarî niha ez bala xwe didim pîvanê wê her tişt baş e ez ê dagirim. Aholo. Niha zê dîsanê bi teknîk û çîkê bilîzim. Alîkariya reng, destê me û teknolojî yanî zê bi hev dûr bînim. Niha ez vê de piçekî tarîtir bikim. Wela Xwedê ne. Rengê reş têxim avî alî binî de. Û hinekî vekirîtir bikim aliyê jor. Aholo. Dîsanê werim tarîtir bikim. Hewlo. Dibînin niha min veya çêkir. Lê belê ka ez ne gelkî bi dilê min e ez dixwazim xweşiktir derkeve ji ber ku gelekî baş derneketiye rengê wê têkelî hevdû nebûne. Niha min şîn jî xist nav de. Ez çi bikim li vê de? Ez ê werim vê de ser adjustment û ez ê werim Gaussian blur. Ew çi dike? Ev yanê gelekî bi kar tê gelekî. Vê ana ez klîk bikim ehwlo. Bala xwe dênê tiştek nebû nehat guhertin lê belê ez ê pênûsa xwe, firça xwe dînim ser wê iPada xwe û ez ê ehwlo bikişînim. Hûn dibînin xetek şîn li jor derdikeve. Bînerên hêja li jora wê na hûn dibînin xetek şîn derdikeve. Ez bikişînim niha hûn dibînin çawa rengê min timine berî wê na hêdî dî zikişînim heya ku ciyekî ez bixwazim têkel dibe rengê min. Niha rengê min bi awayekî xweşik tevlihev tevlihev bû besî min e. Dibîn bê çawa jor şîn e hêdî dî tarî çêbû. Ev ji min girîng e. Niha ez ê werim qatek nih çêbikim û ez ê werim dîsanê ser firça xwe dîsanê bikim bera qe bibe kaligrafî û monoline û rengekî bera rengê tarî be. Bera reş be. Ez ê groverekê çêbikim. Aha wilo destê xwe dênim ser û ez ê dagirim. Min rengê reş dagirt. Ê ka çî te rengê reş dagirt? Baş rengê reş ez ê werim niha bilî zimana li vê de qatek nuh li jorayê çêbikim ya jî li ser wê hûn bixwazin hûn karin li jorayê çêbikin. Ez ê ser wê beraqe li jora wê be. Li jora wê baştir dibe. Û ez ê çi bikim jora êna ez ê clipping mask çêbikim. Çima clipping mask ji bo reng dernekeve. Niha ez ê wek Jackson Pollock ez ê renga bavêjim ser û ez ê bilîzim. Werim rengê sor wilo firça xwe bînim bikim bikim ya rengê avê a ev rengê hanê ji mir baş e ev firçe wilo baş e û Hinekî zer bikim, piçûçik bikim. Reng biguherînim. Tenê bi reng bilîzim, hew. Firça xwe biguherînim. Ez ê werim ya din. Firça baş e. Ez firçê xwe diguherînim. Her carê dixwazim rengekî tarî sketch. Sketch jî baş e ji min re sketch. Sketch jî ez dixwazim hinek xetika çêbikim li vê de. Bira spî be. Hola. Tiştekî di balam tune ye. Tiştekî wilo balkêş di balam tune ye. Ez tenê xeta çêdikim, tev li hevdû dikim. Niha dîsanê werim ser rengê avê û ez van aveya bikar bînim veya xweşik be. Mezin e, zê çûçik bikim. Dibînin? Çûçik bikim vê de. Rengê şîn. Luqman di heman demê de Cewad Husên silav û rêz şandiye Keleş Keleş. Silav, silav. Ser nava userekî. Gelek silav ser çavê me ji mamoste Keleş re, ji mamoste Cewad ji gişa re ê gomet çopîne silavê me ji wan re. Hêvî dikim ku tenduristiya wan baş be û Sûdakê jî ji vê ji van bernama bigirin rastî û bernamenî gelek taybet in ji bo Kurda piraniya bernameyê me li ser wekî dinê ne. Me xwest ku em tiştekî taybet ji dengê Amerîka. Ji vê platforma han sûdakê wergirin. Em hinek tiştê hunerî bi wer parve kin. Ji ber ku girîng e rastî li gor nirîna min em van tiştana bi wer parve kin ji ber ku derfetek em li vê de ne, em gelek tişta dibînin. Em xelkê xwe yî êgo li welêt û li derve jî hinek tişta bi wan parve kin. Dibînin niha ez firça xwe diguherînim. Ez diguherînim niha. Tiştekî din min nekiriye heyanî ana. Tenê ez bi reng û firçê her carê diguherînim. Ev alîkariya min dike ku ez şiklekî gelekî balkêş çêbikim. Di serê min de şikil, ez nabêjim şikil, renga çêdikim ji ber ku şikil tune yî bi rastî. Biraqa ez wê serrast bikim. Piçek werim reş hinekî. Reş kêm bûye. Pirça xwe mestir bikim. Holo. Bînin çawa derdikeve. Gelek tiştê kelî hevdû dibe. Niha li cem me wilo çêbû. Ez dibêm qey spî hinek spî jî lazim. Bera ez spî jî têxim nav de. Ez firça xwe biguherînim. Bera spî bibe dîsanê ser spray. Ev baş e. Ji min re çend nuqtê spî jî bavêjim nav. Hewlo. Ev beşeke ji tabloa Jackson Pollock em ê wilo bêjin. Baş, niha ez ê çi bikim? Ez ê werim bi wan ew teknîkê, ew teknîkên ê ku me bi kar anî. Werim vê de Liquify û ez ê çi bikim? Bala xwe dên a ve yanî yek ji wana ez ê ana werim destê xwe bala xwe dênê ez ê ez dilîzim. Bala xwe dênê tiştekî nakim tenê lîstin e. Lîst, lîstika min e. Destê xwe dibim ser bala xwe dênê çawa hat guhertin. Ev yek. Ya duyem. Destê xwe min danî ser. Ferhat ji min re bê grovera te ne di ortê de ye. Ez ê bînim ortê ji bo dilê wî xweş bibe. Ji ber ku ew li ser her tiştî ew çavî li her tiştî yê rastî mala wî ava spasiya wî dikim gelekî dweste rastî. Erê li vê de ez kar dikim lê ew jî çavî li her tiştî ye. Îca ez ê bi ayî bikim û em anî ortê. Niha ez dîsanê vegerim û ez bala xwe dênê ez guhertinê dikim di vê de. Biborin a min min şaştî kir. Halo. Ji ber ku min bi hevdu girê dabû. Çima? Bela xwe dênê her du bûbûn yek. Ji ber ku ji ber loxtê min guhertin kir, grovera min jî hat guhertin. Lazim ez we ji hevdu cuda bikim. Halo. Ana ser a qata jor ez kar dikim. Ji ber lo ew gelkî girîng e hayê me ji qata hebe. Û gelek tişt hene ez ez gelekî wan ew nakim serê ez ê vana hinekî siravtir bikim size bala xwe dêne piçûk dikim. Ha. Piçekî mestir bikim. Niha ez çi bikim? Hinekî bilîzim. Qatek jor, qatek dinê û clipping mask bikim. Ya jî ser vê qatê bi xwe jî ez karim hinekî guhertinê bikim. Bira ew ser vê qatê bi çêtir e. Vê qatê ez ê werim firça xwe spî yan jî zerekî wilo vekirî, ah vî zerê hanê, ah wilo û firça xwe bînim bera firça min airbrush bi Ji ber ku ez dixwazim hinek ronî derkeve. Manî airbrush, manî soft, hêdîka li kêleka wê li kêlekê. Bînerên hêja baran dibînin. Ez li jora wê ewlo hêdî li dora wê herim werim. Min tiştek hunerî çêkir, her carê rengê xwe vekirî bikim. Belê Ferhat. Ferhat spas ji min re dibêje ji bo wê demê em ê em ê zû zû xilas bikin. Ana veya bala xwe dênê çawa bû li cem me? Gelekî şiklekî balkêş derket. Ez ê niha ez ê niha tiştekî li binî jî çêbikim siya wê ji bo xwanê bikim. Me re dibê qey li ezmana ez ê werim yeka qatek nuh çêbikim lê ez nakim clipping mask. Ez ê werim groverekê çêbikim ser monoline bi monoline ew e û rengekî bera çi be rengê kî şîn şînê ew şînê vekirî biçekî a ewlo be şîrkî be groverekê li binî çêbikim destê xwe dînim ser. Wilo baş e. Ez karim ana wênkî bînim vî alî. Çûçik bikim. Wilo. Niha baş e ji min re. Ez reng dagirim. Ê çilo ka çi fêda wê ye? Fêda wê ez ê tiştekî din bikim. Ez ê niha werim vê de û ez ê bêjim Gaussian Blur. Anî Gaussian Blur û ez ê ewlo bikim. Hêdîka, hêdîka, heya ciyekî ku ez bixwazim ahwlo. Werim rengê spî firça xwe dîsa nê bikim. Airbrush û hêdîka ortê de. We dît bê çawa me tiştekî bi lez diriya dest, diriya teknolojiya me tiştek çêkir ku nêzîkî ew behsa me ew hunermend Jackson Pollock kir. Jackson Pollock kir. Rast e Luqman em karin timelapsa wê jî bibînin ji kerema xwe. Belê Ferhan. Ji destpêkê heta dawiyê ku tabloyekî ewsa em bêjin çêbû pir xweşik bi rastî destê te sax be. Bin bê çawa yê yanî ji ber lo ez dibêjim ew. Luqman eger bibê piçekî mezintir bikin em ew detail hûrkariyên wê jî zêdetir em karibin bibînin. Belê. Belê pir xweş. Pir xweş. Çawa yê? Reng bûn, ewilî reng avêtin ser, li du wêna diriya, ew rengana diriya em bêjin teknolojiya vê softwareê, sîstema wê zê bêjim, sîstema wê çawa kar dike, ew dihêle ku ez van tiştana bikim bê ku ez bixwazim. Yanî tenê ez rê didim wêna, ez bêjim niha tiştekî ez bera mezin be û ez rê we bidim, bera li vê de be, ez dîsanê werim bala xwe dênê ser Û ez werim serekî ji wan a. Ave ya. Heger min destê xwe danî ciyekî hûn dibînin ez dînim ana ciyekî û ana çiqas biraz mezin bikim. Hewlo hûn bînerin bê çi guhertin tê çêdibin. Min destê xwe danî destê xwe naleqînim. Li halê xwe ew şikil çêdike. Heger ez bigerînim destê xwe bimeşînim çawa tê meşandin hûn dibînin. Reng ji ber xwe ve têkelî hevdû dike. Hewlo. Ya din berova çi? Diguherîn li hevdu. Ez mezin bikim. Bibim jor. Destê xwe dibim û pîvana binî jî heyî mezin dike, biçûk dike. Bine bala xwe dên gişa diguhertin. Bine çiqasî mezin bû. Ka jor mezin bikim. Ferhat tu dibînin? Belê Luqman pir xweş bi rastî. Belê Ferhat ez bêm qey bes e. Belê rast e. Meselê wê êşan. Spas em ê rastî em heyanî bernama dinê belê em ê em ê berdewam bikin. Gelekî westayê Luqman destê te sax bin ji bo wê kedê ku didê bi rastî tiştên gelekî balkêş bi teknolojiyekî nû ku pir bala mirov dikişîne. Her tim teknolojî ewsa bûye. Pir bala mirov dikişîne bes çawa mirov bi kar tîne ew jî gelekî giring e. Gelekî giring e rast Ferhat. Ez wilo dibêjim. Ev jî bi xwe hunerekî ye. Belê, belê rastî wilo ye. Yanî yek ji serkeftina em bêjin Apple ku li ser hunerê hat avakirin rastî dibêjim. Belê rast. Yanî yek ji erê aliyê kompûter, aliyê teknolojî û aliyê software yanî avakirina sîstema softwareê, çêkirina softwareê lê belê yek ji bengehê wê got Steven Jobs wî ew tişta digot yanî got em çawa mozîkê têxin nav de gelek mozîk bi kar anî Mozart wana heger ê li wan temaşe kirin mozîk gelekî girîng bû jê re û huner şikil gelekî jêr girîng bû ji ber lo jî hûn dibînin Apple gelekî ser renga rengê wêna gelekî balkêş in. Ewana ji ber ku bi vê tiştî zanîbû mejîkî wî hunerî hebû zanîbû ku huner dikare çav bikişîne. Û ev tiştana jî ana em bi xêra wan em bi kar tînin rastî ku em dikarin hunerê bi şêwazekî din çêbikin di riya teknolojiya. Belê rast. Belê Ferhat. Luqman gelekî spas. Spas. Axaftina dawî bila ji te re bê. Em temaşevanên hêja tenê wê dibêjim ku hemû rojên sêşemê 12 bi dema Washingtona paytext em bi wê weşana zindî tên hemberî we. Hêvî dikim benda me bimînin û her tim bi me re bin. Luqman Belê. Gelek spas pêşî Ferhat û spas ji bo kesê ku me temaşe dikir, dost û hevalên hêja, bînerên me yê delalî. Silavê min ji vê de ji we teva re hêvîdar im ku tenduristiya we berî her tiştî baş be. Wekî dinê jî hûn demek baş derbas dikin, nizanim çi qisî bi dilê we yê, hûn karin bişînin ji Dengê Amerîka re. Ev bername baş bi dilê we yê, em berdewam bikin û ser kar bikin. Guhertin tê bê kirin yan jî pirsê we hebin jî wê gelekî baş be. Wek me got em dixwazin beşekî ji vê cîhana pêşketî ya ku em lê dijîn em bi xelkê xwe re par vekin û pirekê di navbera van tiştana çêbikin û alî dinê jî huner bibe beşeke ji zimanê me û ji jiyana me her şad bin. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr duwazdê nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.